Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestagfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tuqatih. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Îro elhamdulillah em gihane derza xwe ya yazdeha. Derza me ya berî me ser hukma Allah ji texrê me gote çima heqê hukm ya Allah e û me gote Allah vê mesela hukmê de vê xistiye fitreta însana de. Me ayet ji sure Rûm de me xwend. Allah wir behs dike dibêje Fitratallahi leti feteren nase aleyha la tebdîle li xelqillah. Hemû însan Allah ser fitratkî tenê çêkirtiye û wî çêkirtina Allah de, wê xuliqandina Allah de hîç değişik nîne Allah wir dibêje. Bayra me gote weke mesela însanik vêga mala we hebe, mulkê we bê, xanî we bê, însankî xerîb bikeve wê mala we de û bêje kêfa min nema tê ew mobilyayê we em ê rakin, em ê firaxê we derxin, ez ê avê ji me çopê, ez ê vê nakê wilo dênim wilo dênim, Kes ji me qebûl nake vê nake. Çima? Çunke ew mala te ye. Tu sahibê wî mulkê yî. Bewl û heqê keskî nîne bikevî wir û biştexilê. Eynê wilo me gote dê bavê me me neelimandine tiştê wilo. Yanî bavê me yan diya me negotine me wextê ey kurê min dîqat bike û nehêle keskî xerîb bikevî wî mala te de û mala te wa firaxê te rabê de giş bike. Ev tişt ke Allah xiste fitrata însan de. Me gote ev dinya Û ezman ya kî be ya Allah e. Ya kî be ew heq dike vê dinyayê de hukum bide û heqê kesikê nîne. Îro înşallah em ê mijara me ya derza îro înşallah çima însanik mesela reîs, mezinê eşîretê bê kî bê xem nake çima ferz e bê wê hukum bike çi Allah nazîl kirtiye ji bona me. Yanî heqê wî însankî heye mese bê tişkî dî hukum bike. Rabê mese kitaba Xwedê dêne alîkî bêje mese temam em ê vê carê weke Quranê hukum nadin. Yanî heqê însankî heye hukum ji kitaba Xwedê xarîc bide. Allah sure Sate Ayet nazîl kirtine. Ez ê va ayeta were vêga xwînim înşallah. Mêzin Allah dibêje ya Dawud, ey Dawud, inna cealnake xelîfeten fil ard fehkum beynen nasi bil heq we la tettebi'l hewa. Ey Dawud, me te ser rûyê dinyayê, me te ser rûyê erdê me xistiye xelîfe. Bewlo naqaba însana de pê heq hukum bike û nede pey hewesê nefsa xwe de. Feyudillike an sebîlillah. Çunke ev ew ê te ji rêya Allah şaş ke. Innellezîne yedillûne an sebîlillah lehum ezabun şedîdun bîma nesû yewmel hisab. Ew nake ê ku ji rêya Allah şaş bûne ji bona wa ezabke şîddet heye, ezabke sert heye çunke wa roja axiretê bîr kirtiye. Allah dibêje we ma xelaqna semae wel arde we ma beynehuma batilan. Allah azman û dinya û çi neqeba wê de hebe boş çê nekirtiye, boş nexuliqandiye. Zalike zannu lezîne keferû. Ha ev nakê zannê kafira ye. Kafir wilo dibêjin. Kafir wilo dibêjin yanî ev hemû tişt boş hatê çêkirtin. Em nec'alil lezîne amenû we amilû salîhati kel mufsidîne fil ard. Ew ê ku îmana xwe pê Allah tênin û emelê salih dikin, weke wa însanan e ê ku dinyayê de fesad çêdikin, fitne çêdikin. Em nec'alil mutteqîne kel fuccar, ma însanê ê ku Xwedê bitirse, ê ku Allah ditirsê, weke însankî ê ku hep Harama dike, guneha dike, facir e. Mezin ev Allah sure Sate dibêje. Ez dixwazime vêga hûn va ayeta tam fehm bikin enê ev tê çi manê vêga. Malesef îro wextên vêga vê Quranê dixwînin enê em dixwînin wilo derbas dibin. Em dixwînin derbas dikin. Mêzênim. Allah vir çima dibêje ya Dawud ey Dawud dîqat bike. Inna cealnake xelîfeten fil ard. Min te vê rûyê dinyayê min te xistiye xelîfe. Yanî ey Dawud min te nexistiye sahîbê vê dinyayê. Tu Dawud jî bê, tu peygaber jî bê dîsa dîqat bike tu tek xelîfê min î ser vê dinyayê. Tu ne sahîbê vê dinyayê. Ez sahîbê vê dinyayê me. Ê temam ya Allah ê ez çi bikim ser vê dinyayê tu min xistiye xelîfe. Ê fehkum beynen nasi bil heq. Ku wilo bê nexwe pê heq neqeba însana de hukum bike. Heq çi ye? Heq vêga çi ye? Allah Qur'an de dibêje Zalike bi enne Allahe huwel heq. Ev wilo ye çunkî Allah el heq e. Heq tenê Allah e. Heq Allah e. Ku heq Allah bê çunkî Allah ölçü çi heq çi batil e. Çi rast çi çep e Allah vê nakê dibêje me. Ku Allah el heq bê peygamberê wî jî el heq e û kîtaba ku nazil kirtiye ew jî heq e. Dibêje ey Dawud dîqat bike tu ne sahibê vê dinyayê tu xelîfê vê dinyayê sibe dê ê cem min bawlo neqeba însana de pê heq hukum bike bê kîtaba min yenê hukum bike û çi neke feyudillike an sebîlillah û nede pey hewesê nefsa xwe de yanî hemû qanûn hemû hukum kîtaba Xwedê xaric Hewesê nefsa însan in. Ev û navî bixine çi xemnak, û navî bixine demokrasî, û navî bixine sosyalîzm, û navî bixine kapîtalîzm, û navî bixine dîktator, û navî bixine komûnîzm hîç xem nake. Win kîjan qanûn, kîjan hukum hebe ji kitaba Xwedê pê ve ew hewesê nefsa însan e. Û Allah dibêje nede pey wa. Nede pey hewesê nefsa xwe. Çima nede pey hewesê nefsa xwe? Çunki ew te ji rêya Allah wê şaş ke. Ew te ji rêya Allah şaş ke. Mesela tu karê bîr ke. Tu hatiye dinyayê tu xelîfeyê, tu soz daye însana. Wextê ez qizinç bikim ez ê edaletê înim, ez ê şerîatê înim, ez ê wilo wilo kim, ez ê wilo kim. Wextê tu pey re ra însan raya xwe dane te û tu jî qizinç kir, tu jî mezin bûyî qewet stan, tê hemû tiştî bîr ke. Ema Allah va tişta bîr nake. Wema kane rabbuke nesîya, ew Rabbê we Allah hîç bîr nake. Hûn karine bîr bikin sozê ku hûn dane va însana em ê wilo wilo kin, em ê ji bona wilo kin, hûn pey re we hene got, we va tişta neanî cih. Belkî hûn bîr bikin, ema Rabbê me Allah va tişta asla bîr nake. Allah dewam dibêje, Dibêje, Wema xelaqna semae wel erde wema beynehuma batilen. Hûn dibêjine belkî ev me dinya û azman û çi naqeba wê de bê me tiştê boş me çêkirtiye. Yanî me ev tî ji bona lîstikê me çêkirtiye. Yanî ev wilo yanî me wilo dinya û azman me çêkirtiye û me tiştik negot yanî hûn qanûn hûn hukum kîjan bidin hûn bidin. Allah wilo çêkirtiye. Zalike zannul lezîne keferû. Ha ev nakê zannê kafira ye. Kafir tek wilo difikirin. Mêze Allah Quran de ayetna dîne dibêje Efe hasibtum ennema xelaqnakum abesa ve ennekum ileyna la turcaun. Hûn dibêjine belkî Allah vê dinyayê ji bona lîstikê çêkirtiye. Ev hemû lîstik e. Ev henek ev hemû. Û hûn hîç nema divegerine cem me, Feteala Allahul Melikul Heq. Ew ew Allah ê ku El Heq û El Melîk e, dûr e tiştê ku hûn dibêjin. Ve ma xelaqna semae wel erde ve ma beynehuma laibîn. Me dinya û ezman û çi neqeba wê de bê, me ne ji bona henek û lîstik me çêkirtiye. Allah vê nake dibêje. Dewam çi dibêje? Zalike zannul lezîne keferû. Tek însanê kafir wilo difikirê. Însanê kafir çimkî tê dibêje ya kitaba Xwedê vêga ne lazim e. Ev o gelek em werin vê hukmê bidin, gelek em werin bêjin gelek însan çi bikin, çi rast e, çi çep e. Yanî dibêjin Allah me daye dinyayê temam Allah vê hemûkî çêkirtiye ama heqê Allah vir de nîne. Yani Allah tişkî wilo çêdike û peyra ew ê însana tenê hêlê. Yani ew însana bêje temam însan hûn vêga çi bixwazin hûn bikin. Rabbê me tişkî wilo nake. Rabbê me hemû tiştî dibêje. Dewam Allah çi dibêje? Rabbê me dibêje ma însan êgo îman dike, êgo Xwedê ditirsê, pey hukmê Allah de diçe, êgo dixwaze bikeve cenneta Rabbê xwe û hudûda Allah de dernekeve, ma weke însankî facir û fasiq e, êgo hep tê heneka dike, kitaba Xwedê radike, kitaba Xwedê tavêje pişt xwe û hîç Qanûnê wilo têne dibêje însana em ê pev re raha xwe bidine me em ê qanûna ji bona we çêkin. Allah dibêje me însankî wilo. Ê got tiştê wilo dikê fasiq, me weke însan kîye, ê got Xwedê tirsê û hukmê Xwedê te qebûl dikê. Rebbê me dibêje na, ji bona wî însanê ê got hukma me rad kê, ezabke şedîd heye. Çima? Çimkî wî nakê roja qiyametê bîr kirtiye. Çimkî însanik ku roja qiyametê bîr neke tişkî wilo asla nake. Însanik ku mirovik roja axiretê bîr bike peyre tê kîtaba Xwedê tavêje pişt xwe û hukmê dî têne. Meyzinin alim ke hebû zemanê Emewî de Îbrahîm Îbn Ebî Zur'ayî dibêje rokê xelîfe Emewî hatiye cemê gotiye de Ey Îbrahîm min his kirtiye Allah dibêje Allah ser xelîfe qelem rakirtiye. Yanî ew çi bikin Allah tiştê wa yas nake. Îbrahîm dibêje Ey xelîfe ez karime biştexilim. Ew jî dibêje biştexile netirse. Ew jî dibêje Kî kî ji te çêtir e? Tu çêtir î yan Dawûd aleyhîsselam? Ê dibêje elbette Dawûd yanî yanî çêtir min e. Ê dibêje ey xelîfe nexwe hîç bîr neke Dawûd Allah hem nubuwet dayê de hem xîla xistiye xelîfe. Va her du nîmeta dayê de û dîsa dibêje ey Dawûd şiyar be hîç asla pey hewa hewesê nefsa xwe de neçe. Tu pey hewesê nefsa xwe de herê dê rêya Allah şaş be. Ê xelîfe nexwe tu kî? Yanî got Dawûd, Allah vî nake bêje Dawûd, ê nexwe tu kî? Meyzinin Allah eynî vê şiyar peygamberê me şiyar dike. Bêje ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tu jî dîqat bike. Kitaba Xwedê, hukma Xwedê pê ve hîç hukum kedî neda. Allah Quran de dibêje Summe cealnake ala şerî'etin min emrî fettebi'ha ve la tettebi ehwâ'ellezîne lâ ya'lemûn innehum len yugnû anke minallâhi şey'en. Ey peygamber, ey Muhammed, tu jî dîqat bike. Me te mijara dîn de me şerîetik da te. Me te şerîetik da te vê mijara dîn de. Bewilo bide pey. Nede pay hewesê ê wa însana ê ku tişkî nizanin. Çunku ew însan roja qiyametê fêda wa ji bona te hîç nîne. Rebbê me vê nake. Yanî ey peygamber dîqat bike. Dibêje tu vê kîtaba Xwedê derkevê roja qiyametê asla ev însan fêdê nema didin te. Îro însan çi tên dibêjin mesela dibêjinan îmam çi bikin? Mesela îro hukmê Allah em naxwazin, însan naxwazin. Ev hemû qewm dixwazin mesela demokrasî. Em jî pê demokrasiyê çêdikin çunku qewmê me vê nake dixwazê. Ku qewmê me şerîat xwestibane em ê şerîat anîbane. Allah vê nake dibêje Innehum len yughnu anke minallahi şey'en. Ev hemû roja axiretê fêda we ji bona te nîne. Yanî ya Rabbî roja mehşerê tu rabûyî tu gotî ya Rabbî ev însan wilo dixwestin min ji bona we vê nake dikir çunku ev însan ev hemû wilo dixwestin Allah vê nake asla qebûl nake. Meyzinin Allah ayet ke dî de dîsa peygamberê me aleyhissalatu vesselam şiyar kir dibêje ve enihkum beynehum bima enzelallah ve la tettebi'l hewa. Neqeba wa însanê ehlî kitab de bê pê wî çîkî hukum bide ê ku Allah nazîl kirtiye. Tiştê ku Allah nazîl kirtiye pê wê nakê hukum bike û nede pey hewesê nefsa wa de, nede pey hewesê wa de. Allah dewam çi dibêje? Wehzerhum en yeftinûke an ba'dî ma enzelallahu îleyk. Û nehêle ew însan te bixine fitnê de vê mesela hukmê Allah ê ku Allah te re nazîl kirtiye. Yanî însan werin Te bixine fitnê de vê kitaba Xwedê yanî ne hewce em nikarin îro yan zeman çûye em nizanin kitaba Xwedê ka vêga ber dem nikarin bixwaze te bixine fitnê tiştê ku Allah nazîl kiriye hukmê wî hîç nekeve fitnê şiyar be dîqat bike nekeve fitnê de dewam Allah çi dibêje fe în tewellew ku ew pişta xwe bidine te mesela tu rabûyî tu gotî kitaba Xwedê em dixwazine kitaba Xwedê win jî bê kitaba Xwedê hukmê Allah Em ê êne neqeba xwe de em ê hukum kin. Însan Allah dibêje fe în tewelew pişta xwe bidine wan fe'lem ennema yuridullahu en yusibehum ba'de zunubihim. Zanibe Allah dixwaze belakê bide wa însana çunkî gunehê wa zehf in. Yani ew însanê ku pişta xwe bidine wan bêjin em naxwazin vê kitabê em vêga çi nabe xem nake çi bêjin. Yani vê kitabê qebûl nekin Allah dibêje em dixwazine Belakê bişîne ware çunku ser gunhê wan. Ve inne kethiran minen nasi le fasiqun û kesîr ekserê însanê ekserê mirovê dinyayê de fasiq in. Allah vê nake dibêje. Meyzenin ev ayet çima nazîl bûye? Yani çima Allah dibêje neqaba wa însanê ehlî kitab de pê hukmê Allah pê tiştê ku Allah te re nazîl kiriye hukum bike. Çima Allah vê nake dibêje peygamberê me? Rokê sê Yahudî têne cem Peygamberê me aleyhissalatu vesselam. Dibêjine ey Muhammed em alimê qewmê xwe de ne. Yani em ehlî kitab em alimê qewma xwe de ne. Neqeba me de muşkilik çêbûye. Yani problemek çêbûye. Em dixwazin tu neqeba me de hukumkê bidê. Ama tu gora me hukum bidê. Yani feyda me lê bikevê em ê teslîm bin. Em ê tabeyî te bin û ew ê hemû qewmê me ê ehlê kitab ew ê ew jî bine Musliman. Ama mesela tu gora me vêga tu hukumkê nedê. Tu gora me hukumkê nedê o zaman em pey te de nayên em nema tabî te bin em te îtaat nakin û hemû qewmê ehlê kitab ew jî pey te de nema tên. Vê nake dibêje û pey re Allah va vê ayetê nazil dike. Ey Muhammed neqeba wa ehlê kitaba Pê kitaba Xwedê, pê tiştê ku Allah te re nazil kirtiye hukum bike û hîç nehêle te bixine fitnê de. Dîqat bike. Me Allah vê nake nazil dike, dibêje dîqat bikim. Îro mesela însan çi dibêjin? Wellahî billahî weka ve. Însanî ehlî kitab mesela tên têne cem mesela vêga reîsê dewletê me he nelo. Dewletê Musliman ez vêga dibêjim. Ew reîs zaten ne Musliman in. Çünkü ne pê kitaba Allah hukum dikin. Ama têne cem wan dibêjine mesela Ey qewm, ey yanî ey reîs kîjan partî bê xem nake. Hûn dixwazine mesela em însanê Ewropa, Amerîka we qebûl bikin? Ê tebî. Me got em însanê Amerîka û Ewropa we qebûl bikin, ê para em ê qoltiqî xweş dine we. Hûn kane NATO de rûnin, ev UNO heye hûn kane nava wir de rûnin. Em ê bakine wextê Wextê em pev re rûnin, însanê zengî em bakine we jî, em ê hêline hemû dinya we bitirsê, em ê hêline dinya were ticaretê bikê, em nahên ambargo qarşê we hebê. Tamam. Ema gel ku çi bikin? Partîkê çêkin. Partîkê vekin, partîkê vekin. Bayra bibine reîs, wextê bibine reîs, kitabê Xwedê hukum nakin. Çünkü pê kitabê Xwedê hukum bikin, em vê nake qebûl nakin. Pê qanûnê me hukum bikin, qanûnê Îsvîçra bin, ê Almanya bin, ê Îtalya bin, xem nake. Qanûnê me hukum bikin, em ê qanûnê me çilo bin û ji kitaba xwe de wilo yaz kin, bêjin ev qanûnê me ne, mesela însan zilam û zilam hiş hev bikin, mecbûr jî qebûl bikin. Yani mesela şerab, bîra mesela mecbûr helal bikin. Ya mesela zina û nikane yasax bên, çikî wilo qanûnê me de nînin. Hûn va nake qebûl bikin, peyre hûn ê bine dostê me, em ê hemû peywe de ên. Eynî xeber gotine peygamberê me. Ema Allah çi dibêje? Allah dibêje nehêle ev ehlê kitab te bixine fitnê de mesela ku hukmê Allah. Nehêle însan we bixine fitnê de biya we nekin. Nebêjine temam ew rêya me ve bê peyra em kane hemû proje çi dewleta me de hebê em ê dewleta xwe xweş kin peyra em ê rokê wa berdin. Allah dibêje biya we nekin. Nekevine fitnê de. Tek tiştê ku Allah were nazîl kirtiye pê kitaba Xwedê hukum bikin. Meyzin Allah dewam çi dibêje? Efe hukmel cahiliyeti yebğun ve men ehsenu minallahi hukmen li qewmin yuqinun. Me qey hûn dixwazin em pê hukmê cahila neqeba Xwedê hukum bikin. Me qey hûn dixwazin em kitaba Xwedê bavêjine pişta xwe û pê va hukmê cahila em bixine nava dewleta xwe de û qewmê xwe de. Wemen ehsenu minallahi hukmen liqewmi yuqinun. Ji bo na qewmkî ê ku difikirê ma hukmê Allah ji çêtir hene. Ma çêtir hukmê Allah ji bo na qewmkî ê ku difikirê me heye? Asla nêne. Însankî ku îman bike, însankî musliman bê, muvehhîd bibe ji ya Rebbî ez te teslîm im, ez pey kitaba te de têm, asla hukum ke, qanûn ke ya ku qarşê Rebbê me bê asla qebûl nake. Çunke ew ê cahîlan e. Piştî ku Allah hidayet daye me em pay cahîla diherin. Meyze Allah vêga çi dibêje ser însan ki ê ku rabî mesela dibêje tamam ez kitaba Xwedê qîn dikim. Ez îmana xwe pê tênim û ez dibêjim ev hukmê Allah rast in. Yani tişkî înkar nake. Ama ez pê hukum kedî Yani pê tişkî dî ez hukum dikim. Tamam yani kitaba Xwedê înkar nake, ayetê Xwedê qebûl dike, hukmê Allah jî qebûl dike, ama pê kitaba Xwedê hukum nake, pê tişkî dî hukum dike. Allah ser wî nake çi dibêje? Allah dibêje we men lem yahkum bima enzel Allah fe ulaike humul kafirun. Ha ew nake ê ku ne pê tiştê ku Allah nazil kiriye hukum bikin, ha ew nake kafir in. Ha ew kafirê bi ew kafir bi xwe na. Allah vê nake dibêje. Bara İbn Azib ev Muslim te tê rivayet dibêje ev ayet çima nazil bûye sebeb nuzul. Keyka de Furqan ji got yanî ilmê tefsîrê de sebeb nuzul heye, esbab nuzul heye. Sebeb nuzula vê ayetê çima ye? Bara İbn Azîb Muslim de rivayet kir dibêje Rokê peygamberê me Yahudîkî dibîne rûyê wî reş e û cihê lêdanê laşê wî ve bedena wî ve xuya dikin. Peygamberê me diçe cem Yahudiya dibêje ev çi ye ev çima wilo ye? Yahudî jî dibêjine ey Muhammed ev însanek ê ku dînê me de me zina bike em rûyê wî reş dikin cêd û tehmîm em rûyê wî reş dikin û em lêdanê lê dixin. Peygamberê me jî dibêje ji bona Allah ez we dipirsim. Ji bona Allah ez we dipirsim. Dînê we de hukma zina ev e, ceza zina ev e. Yahudî jî dibêje ey Muhammed çunkî tu gotî ji bona Allah em derewa nakin. Dibêje hukma Allah dînê me de ê ku zina bike zina bike recm e. Yani mecbûr em bikujin kevir biavêjin. Ama dibêje qewmê me de însanê zengîn zina dikirin ê feqîr jî zina dikirin. Em wextê ê zengîn zina dikirin me wa serbest dişt ê me lêdanê wa dixist piçikî. Wextê me însan, însanê feqîr ê ku perê wan nebû zina dikirtin, me wa dikuşt, me recim dikirtin. Ê pere rokê me got, îşte wilo çê nabe, însan ew ê rabin vê nakê qebûl nakin çunke ev ne edalet e. Me jî got em ê li xwe rêke nîvî bînin, em ê rêke nîvî bînin, em ê çi kin, kî zina bike, xem nake zengîn e feqîr, em ê rûyê wan reş kin û em ê lêdanê wa xin. Pere em ê wa berdin. Rîvayet ke dî de Dibêje ew Yahudî tên kitaba xwe vedikin û destê xwe têne ser wê ayeta recim. Peygamber min bêje destê xwe rake wir. Radikê pere wir yas dike ceza zina recim e. Meyzinin û pere ev ayetê ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul kafirun. Ha ew nake ê ku qewmê nepê tiştê ku Allah nazil kirtî hukum bikin ew nake kafir bi xwe ne. Ew însan Yahûdî vêga kitaba xwe de vê nakê sîr nekirtina. Kitaba wa de vê nakê hebû. Îmana xwe pê vê kitabê danî ama Allah dibêje ev nakê kafirin. Çima hukum ke tenê mêzine hukum ke tenê raştinê û degîş kirtine. Çima gotine işte mesela ev qewma me nexwe got em vêga û neke ew qewmê me ew kevne ew pev pev çine ew zengîn û feqîr ew rabine hev Ê da wilo heyata me xweş derbas be, em ê qanûnke em ê degîş kin. Me qanûnke Xwedê ke tenê degîş kirtin û Allah dibêje ev nake kafir in. Kî bê hukmê Allah ku çilo Allah nazil kirtibê hukum neke ha ew nake kafir in. Rîvayet ke dî de çima ev ayet nazil bûye? Dibêje berî peygamberê me hîcret bike Medîne di qewmê Yahûdiye pev re herb dikin. Qewm qebîleke Yahûdiye qizinc dike. Êgo qizinc dikin wê herbê dibêjine waygo winda kirdin we winda kird em şereflî ne vêga mesela em yekî we bikujin em ê pênceh wusq weke pere ölçüye em ê dine wan. Em wextê win yekî me bikujin em ê gerek hûn sed bidine me. Yanî em çêtir we ne. Me qizinc kird mecbûr gelektir bidin. Mesela me yekî we kuşt em ê pênceh dine wan. We yekî me kuşt sed gerek hûn bidine me. Beroxtê peygamberê me aleyhissalatu vesselam tê Medîne grûbê Yahudiya dibêjine em vê nakê qebûl nakin. Em vê nak qebûl nakin em çi peygamberê me em çi Muhammed bere Muhammed neqeba me de hukum bike. Ew Yahudiyê ku qizinç kir dibêjine em ê meyzinin ku ew Muhammed ji bo na me hukum bidê yanî dîsa ji bo na me bê fêda me lê kevê em ê qebûl kin. Ku qebûl neke ku ne fêda me bê ne ji bo na me bê em qebûl nakin wê hukmê. Eynî însanî îro na. Îro însan weke hev in. Îro însan tê faîzê dikişînê peyre tê diçe cem xoca ê ka me li xoca pirsin. Ku xoca bêje faîz Ne heram e çunkî xanî zarûrî ye mecbûr însan îro xanîkî hebe çunkî bê xanî çê nabe ye karê kredî bikişîne faîz bistêne ha ew xoca ye ew xoca alim e ew hemû tiştî dazîne ema xoca bêje heram e ê zaten ilma wî nebû tişkî nizanibû yani em ê çine cem xoca em ê pirsin pîrek û zilam mîrasa pîrek jî weke ê eşît weke ya zilam e ya na ku bêje eşît e ev çi xocakî baş e ku bêje na du behş ji bona zilam yek ji bona pîrek ev ne xoca ye. Yahudî jî wilo dikirin berî vêgan. Diçine cem peygamberê me aleyhissalatu vesselam dibêjine ey işte dibêjine peygamberê me wilo wilo bûye. Ew jî dibêje dibêje na tişkî wilo nîne. Allah ayet nazil kir dibêje qisas heye. Yani kî bi xem nake diran ji bona diran, çav ji bona çav. Heyat ji bona heyat yanî can ji bona can, goh ji bona goh yanî hemû çi qisas e yanî weke hev e. Yanî yek çêtir e, yek gelektir gelek bidê, êdî kêmtir çi wilo dînê me de nîne, qisas heye. Û pay re Allah vê nakê nazî dike, dibêje we men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul kafirun. Kî pê tiştê ku Allah nazî nek nazî kirtiye hukum neke ew nake kafir bi xwe ne. Ev însan yani çima ev ayetê ne qanûn degî yani qanûnê xwe qebûl dikir na kitaba xwe neavêtin ku na ev heqa temam hukum kewle ye ema hukum ke tenê degîş kirtin û Allah uslûb kewil qasî ser ji bo nava Xulamîşkê bêje ev nake kafir in. Meyzinin vêce bifikirin îro kîjan dewlet bê, Iraq bê, Sûrî bê, em nake kî bê? Tirkî bê, Misir bê, ku bê? Qanûnê Xwedê hîç nemane. Kitaba Xwedê rakirtine, kitaba Xwedê avêtine û qanûnê nû ku nû anîne. Hukmê hîç eleqa wê Quran de nîne, raştine hukm û kitaba Xwedê avêtine. Yahûdî û ew Yahûdî berî vika hukm ke tenê degîş kirtina. Kitaba xwe de yas kirtî bû, sîl jî nekirdin, îman dikirdin, yeqîn dikirdin, Allah dibêje ew nakê kafir in. Ê vêga bifikrin însanik were, hukmdar bê, partîk bê, xem nakê kî bê. Partî jî bê, yan mezinê eşîretê bê, xem nakê. Kitaba Xwedê bavêje pişt xwe. Bavê jî pişt xwe bêje ev kitaba Xwedê vêga temam çû û hukum hemû mesela de nû bidê. Hukma wî însanî çi ye? Ku yek ê ku qanûnkê degiş bike bibe kafir. Ev nake kafir bi xwe ne. Hîç şibha we nebe. Însan farz e ser wî pê hukmê Allah hukum bike. Rabê pê tişkî dî hukum bike ew kafir e. Hem dînê me zaten be wilo hatiye. Dînê me hemû însana dixê weke hev. Dînê me mesela Nabêje ew çêtir e, ew ne ew ne çêtir e. Ev Yahûdî ye, ev Hristiyan e, ev Misliman e, ev qebîlaya wilo ye, ev wilo ye. Dînê me de tişkî wilo nîne. Dînê me de ji bona hemû însanan, hemû mirova hukum eynî ye. Hîç edaletsiz nîne. Mêzinin Peygamberê me aleyhissalatu vesselam Mekke fetih dike. Wextê wextê Mekke fetih dike wir duruma însana baş dibe, zaf xwarin heye, dîsa av heye. Rokê ji qabîla Benî Hazm pîrek tişkî didizê. Ê vêca destê pîrekê ê qutkirtin. Cezayê diziyê gerek destê wê jêkin vêca. Ê qabîlaka Wilqasî Şereflî ya Benî Mehzûm pîrek wa tiştik diziye destê wê jêkin ê wê hemû bêjine ji vê qabîla Şereflî Ev pîrek dizî ye, ka mêzin çiqasî tişkî ne baş girtiye. Dibêjine em ê hineka şîne cem peygamberê me aleyhissalatu vesselam bere peygamberê me re biştexilin yanî de vê qanûnê yanî bi vê hukmê vê carê rake. Em kî bişînin? Osame îbn Zeyd. Çimkî peygamberê me zaf hiş Osame îbn Zeyd kir. Çimkî peygamberê me digot ez hiş bavê te dikim ey Osame û ez hiş te jî dikim. Gênc bû. Osame tê cem peygamberê me Dest pê dike biştexile dibêje îşte ya Resûla Benî Mehzûm pîrek dizî ye ma tu nikarî vê qanûnê vê carê rake. Peygamberê me dibêje Eteşfew fî heddî min hudûdillah ya Usama Ey Usama tu vêga tê cem me û tu dixwazî ez cezakî Allah hukma Allah vê meselê de rakim? Hey tu vêga tu ji min çi dixwazî tu axirê te vêga ciha? Bayra peygamberê me vê xeberê dibêje ketiye tarîxê de. Dibêje wellahî keça min Fatima dizî kirtibana ez ê wê destê wê qut kirtibana. Zaten Yahûdî û Hristiyan laneta Xwedê be wilo hate ser wan, be wilo ser rêya xwe şaş bûn. Çunkî wextê însankî zengîn xetet kirt, wînakî serbest hiştin. Ema wextê însankî feqîr tiştik dikir ceza dikir. Wînakê ji bo navî ceza danê de wî dikuştin. Allah ser wilo wa însana şaş kir. Hûn vêga çi dixwazin ji me? Dînê me de, dînê Îslamê de, dînê Îslamê de hemû wek hev in. Ne yek çêtir e, ne yek xerabtir e. Hukum çi bê ji bo nawa ye? Îro însan tê mesela dibêjin Ya işte ev ayet ji bona Yahûdî hate nazil kirtin. Ji bona Yahûdî hate nazil kirtin. Payra Huzeyfe bin Yamame wir dirûnê sahabe wilo bêjin. Ev ayet ji bona Yahûdiye ye. Huzeyfe dibêje a ma çiqasî Benî Îsraîl birayê we ê xweş in. Hemû tiştê Quranê ê ceza ê bela ji bona war e û hemû tiştê xweş ber were bê neno yanî cennet û qizinc û ya alîkarî hemû were. Û tiştê hemû xerabî ji bona birayê we ê ehlê kitab yanî ê Benî Îsraîl. Wellahî dibêje Huzeyfe bin Yemame, Hiristiyan û Yehûdî kîjan rê herin hûn ê win jî dine pey wa. Yanî ew çilo herin hûn ê win jî bine rokê weke wa. Tamam. Hem Bara ibn Azîb wextê vê nake rîvayet kir dibêje Ve hiye fîl kuffari kulluha. Ev ayet ji bona hemûka yanî kîjan bê Musliman, Yehûdî, Hristiyan ev geçerlî ev heq bûye. Hem ê tabiîn Hasan el Basrî û Mansûr jî dibêjine ev ayet ji bona hemûka heq e. Kî bê? Kî bê rabêje ez musliman im ji bona wî ev ayet heye. Rabê hukum ke Allah rake ew însan dibe kafir. Yanî ferq nîne vir. Ew ne wilo ye ev ne musliman ev kafir e ev ji bona yehûdî hatiye. Ê zaten tu wilo bêjî ev ji bona yehûdî ye ev ji bona munafiqa ev ji bona muşrika ye ê Quranê de çima ji bona te nexwe. E zaten Allah bi ewlo vê kitabê as kiriye. Hukmê vê Quranê ji bona hemû kane. Mezin derza me ya berî min were behs kir me gote çima hukum heqê Allah e. Me me ayet sure Şuara de bû me xwend me gote ey got mesela hûn bikevin darlik wextê heyata we zor bê hûn berê xwe bidine kî. Ey got wextê hûn gunah bikin ji kî tobe bixwazin kî efû bikin efû bixwazin. Ha ew heq dike hukum bidê. Ê ku ezman û dinya çêkirtiye. Ê ku rizqê însana teng dike û ferah dike. Ê ku xeybê zanê û hemû tiştê îlma wî heye. Ha ev karê heq dike hukum bidê. Me got ev hemû sifat Allah re hene ku ev sifat hineka re hebe ew jî karê hukum bidê. Ema tişkî wilo ne mumkîn e esla. Ev sifat ê Allah in. Peyre Allah Me ayet kedî xwend me gote Allah wê ayetê te dibêje Şer'a lekum mineddînî ma wessa bihi Nuhan ve ewhayna îleyke ve ma wessayna bihi Musa ve Îsa ve ma wessayna bihi Îbrahîme ve Musa ve Îsa en eqîmû dîn ve la teteferreqû fîh. Me Mijara dîn de me şerîetik da wan. Me vê wesiyetê me daye Nuh, Îbrahîm, Mûsa, Îsa û me daye te, me daye te ey Muhammed. Me çi daye wan? Vî dînî pê Allah nazî kirtiye hukum bikin. Vî dînî îqame bikin. Vî dînî mudafa bikin. Vî dînî cizgiyê vî dînî çi bin, hudûdê vî dînî çi bin, wir de dernekevin. Tamam, Allah vê nake dibêje. Dewam Allah çi dibêje peyre me gote Allah ayet ki dibêje em lehum şuraka û şer'a lehum min ad-dîni ma lem ye'zen bihi Allah ew însanî ku vêga tê mesela qanûnê Xwedê rahat dikin tavêjin. Tavêjine pişt xwe û qanûnê mesela hukum nedî didin. Mesela dibêjine 500 însan parlamento dirûn destê xwe rahat dikin me qanûn ka wilo din. Yan dibêje mesela Karl Marx yan ew Lenîn qanûn ka wilo daye ev rast e ji bo nama. Ê ku werin vê nake bêjin Allah vê nake uslûb bêje. Bêje şerîkê we hene. Ê ku îzin didine we yên dibêjine we qanûna bidin, hukma bidin ê ku Allah nedaye. Allah vir dibêje şureka. Yên dibêje însanek ê ku rabe qanûna bidê, hukma bidê ew xwe weke Allah dibîne. Dibêje şerîka. Allah dibêje ev şirk e. Ev şirk e û dibêje ma şerîkê we hene. Yani Şerîkê we hene ê ku dibêjine we hukum nedî bidin ê ku Allah nedaye. Allah vir dibêje aslında însanik rabe û hukum kî bide. Hukum kî bide ew însan dibe kafir. Çima? Çunku ew şirk dike. Me got ev mesela hukum heqê Allah. Tenê heqê Allah. Heqê Allah bes. Kesî nika rabê vê nakê bike. Ê însanik rabê vêga hukum kedî bidê Allah dibêje şerîkê we hene cem Allah. Ê ku va qanûna didin, ê ku dibêjine wilo wilo bikin. Allah dibêje asla tişkî wilo nîne. Dewam Allah çi dibêje? Efe gayrallahi ebtegî hekemen ve huwellezî enzele îleykumul kitabe mufassalan. Ê ku şerîkê we nebin. Nexwe hûn vêga ji min çi dixwazin? Hûn dixwazin ez hukumdarkî dî Allah pê ve qebûl bikim, piştî ku Allah vê kitabê nazîl kirtiye û hemû hukmê vê qanûnê vê Quran de mufassal yanî vekirtî me re şanî me daye, yanî hûn dixwazin vêga ez hukumdarkî dî kitabke dî qebûl bikim ji hukmê Allah pê ve û Piştî ku Allah vê kitabê nazî kirtiye, hemû tişt bellî kirtiye ji bo name ez tişkî dî qebûl bikim. Allah dibêje na, tişkî wilo asla nîne. Mêzenin en son ayet ez dixwazim bixwînim înşallah. Berem wela sonê ew. Însanê ku tên ê ku dibêjine em karine hukma bidin. Allah dibêje qel hel qul helumme şuhedâekumul-lezîne yeşhedûne ennallâhe harreme haza. Bake wa hemû şahidê xwe. Bake wa, bêje wa Allah vê nakê heram kirtiye. Çunke ew însan tên mesela tiştê heram helal dikin, helal heram dikin. Bake wa, bêje wa nakê, wa bipirise, bêje ber şahid bikin Allah vê nakê heram kirtiye. Fe în şehidû fela teşhed ma'hum. Ku ew şahid bikin, çunke muşrik rûyê wan nîne, bêrû ne. Tên derewa jî dikin. Ku wan derewa bikin bêjin Allah vê nakê heram kirtiye, yanî Allah jî wilo dibêje, tu ware şahidbûna xwe newêne. Wela tettebi'l ehwa'ellezîne kezzebû biayatina wellezîne la yu'minûne bil-axire We bi Rabbihim ya'dilûn û nede pey hewesê wa însana, wa mirova ê ku ayetê Xwedê înkar dikin, ayetê Rabbê xwe înkar dikin, ê ku roja axiretê îman nakin û ê ku li hemberî Allah şirk dikin. Tiştkî dirajine li hemberî Allah. Meyzin Seyyid Kutub vê nakê bijî. Însanik rabê kîtaba Xwedê bavêje pişt. Ew însan xem nake bêje ez Musliman im. Navê wî Erdogan bê, navê wî Abdullah bê, navê wî Selman bê, navê wî Sîsî bê, navê wî Esad bê, navê wî kî bê xem nake. Navê nav ne muhîm bêje ez Musliman im û Quranê jî bixwîne û herê camiyê jî û herê mija cumeyê jî bike û herê sedeqe jî bide. Ew însan kîtaba Xwedê pê tiştê ku Allah nazî kirtiye hukum neke. Ew însan, Allah dibêje ew însan şüphesiz ayetê me înkar kirtiye, pê zimanê xwe bêje nebêje. Çimkî pê emelê xwe vê nake dibêje ayetê me înkar kirtiye. Roja axiretê yeqîn nake, îmana ew nîne û li hemberî Rabbê xwe şirk kirtiye. Ew însan bûye muşrik. Seyyid Kutub dibêje ew însan ne tek şerîata Rabbê me red û înkar kirtiye, Hukmê Allah ê kewnî jî red kirtiye. Çima ê kewnî? Dibêje çimkî însanek Rabê, serê xwe rake, vê tavikê bibîne, mecbûr îmana xwe bê Allah bêne. Çunkî ev hemû hukmê Allah in. Allah va nake hukum kirtiye. Mêzinin, îro tavik metreke tenê nêzîkî dinyayê bê, ew ê dinya şewitê. Tavik metrek dinyayê dûr bê, ew ê dinya bûz girê. Ey însan, ey mirov, bîr neke, tu pê hukmê Allah, tiştê ku Allah nazî kirtiye tu hukum nekê, dê însana şewitênê yan dê însana bûz girê, dê hêlê însan bûz bigirin. Ey mirov, tu ma tu na ma tu hîç nabînê çilo em şev têne ro, çilo em dihêline baran ji ezmana dakevê. Peyre em rizqê we ji erdê derdixin. Çilo tavik û dinya jev re dizîvirin. Ey mirov ma tu hîç aqil nagirê. Çilo em vê avê têne dinyayê. Çilo me va heywana daye dinyayê. Çilo me va însana ma ev laşê te me daye dinyayê. Ey însan ev hemû ser hukum ke tenê ye. Hukumdarê va ê ku hukmê va hemû tişta daye Allah e Allah. Ku tavik îro bêje ez pey hukma te de naçim ya Rabbî ez ê hukma xwe avêjim. Ew ê dinya mehf bê. Ku îro azman bêj ya Rabbî ez hukma te qebûl nakim, ew ê kî ew ê baranênê? Ku erd îro bêj ya Rabbî ez hukma te qebûl nakim, ew ê çi bê vê erd nema rizqê me derdikevê? Ey mirov ma hîç tu aqil nagrê? Ma tu hîç aqil nagrê tu dinya û azmana dimêzênê? Allah çav daye te ma tu hîç va tişta nabînê? Ev tişt hîç hukmê Allah pê ve pey tişkî de naçin. Be wilo ev hemû tişt. Xweş diçin. Bewlo dikarî heyata xwe rehet vê dinyayê bimeşênê. Ey mirov tu kî tu vêga dirabê qanûnê Xwedê ra dikê. Ku tu bixwazê dewleta te, aîla te çi bê xem nakî dinyayê weke ev hemû tiştê ku dibînê xweş bimeşê ê hukmê ku va tişta daye Allah e. Ê tu jî rabe hukmê Allah ê ku daye te jî kîtaba xwe de ê bixe nava dewleta xwe de hukum bike pê vê nakê. Eşîra xwe de pê vê nakê hukum bike, êdê bîne ew çiqa dewleta te jî xweş çê. Ê te rabê tu va nakê bavê jê, tu gora serê xwe, gora hevesê nefsa xwe te herê, ew ê herb çêbê, edalet nîne, zulum heye, heram heye, ev hemû tişt ew ê çêbin. Ey însan ku tu bidê pey qanûnê Allah, ma dê çi winda kê? Dên îro dibêjine me kes zaten heq nake hukum bide. Yanî kî tu kî ey însan, tu kî tu tê hukum dê. Îro tên dibêjine me însan wextê bû 18 sal karê bîra ve xwe. Ê Xwedê belaya we bide û Xwedê cezakî sert bide we. Ma kî dibêje? Allah dibêje Em lehum şuraka'u şer'a lehum mine dînî ma lem ye'zen bihi Allah. Şerîkê we hene ê got bêjine va qanûna bidin ê got Allah nedaya. Yanî kî dibêje ku însan bû 18 salê karê bîra ve xwe. Ma şerîkê we hene, Xwedayê we hene. Ev kî vê nakê dibêje we? Wextê însan bû 18 sal karê herê zina bike. Karê herê Estağfurullah karê herê kerxanê ser wê kerxanê jî bayraq heye û polîs jî wir dimêzinin însan got bû 18 salê karê herê ev qanûnê me nan. Xwedê cezakê bidê we. Ev qanûnê we kî daye we? Ma Xweda Xwedayê we hene ê got vê nakê dibêjine we. Kitabek were nazî bûye em nizanin. Çi pê pê kîjan cure pê kîran pê kîjan cesûrî hûn karine rabin pê qa yanî li hemberî Xwedê hukma derxin ê got Allah nedaye. Allah zina heram kirdiye ji bona însankî 8 sal, 80 sal, 18 sal. Tên dibêjine însan karê qumar bile zoxtê bo 18 sal. Xwedê cezaya we bidê we. Kî vê nakê dibêje? Xwedayê we hene. Şerîkê we hene cem Allah yanî ev kê vê nakê dibêje? Yani ev kî vê nakê dibêje we hûn karin hûn ku vê nakê tênin? Allah qumar heram kirdiye. Tên dibêjine mesela ez dixwazime mesela cîhadê bikim ser rêya Xwedê fî sebîlillah tu nikarî cîhadê bikî. Çima? Cîhad yasak e dewleta me de. Hûn nikarine cîhadê bikin, hûn cîhadê bikin em ê we xin hepsê. Xwedê cezayê we bidê we. Ev kî vê nakê dibêje? Allah cîhad farz kirdiye. Hûn ku va nakê tên va qanûna kitabek were nazî bûye. Ev hûn ku tên dibêjine ev heram e ev helal e. Ev heram ev helal, ev helal ev heram. Tiştê ku Allah heram dikin helal dikin, tiştê ku Allah helal dikin heram dikin. Ev hûn ji ku tên va nakê hûn dibêjin heqê we nîne hûn vê nakê bêjin. Bewlo Allah dibêje însanik rabê hukmê Allah bavêje ew însan kafir e. Ew însan kafir e. Hem Allah dibêje hîç xem nake navê wî çi bê, qebûl bike, mêş bike, xem nake kî bê, kî pê hukm tiştê ku Allah nazî kirtiye hukm neke va nake qebûl, ew însan dînê Xwedê derketiye. Allah wî dînê xwe de qebûl nake. Yani çiqa bêje ez Musliman im, Allah sahibê vê dînê ye, vî dînê Îslamê, ew te vî dînê Îslamê de qebûl nake. Here dînkî dî xwe re bigere. Here dînkî dî. Meyzinin. Rokê Abdullah ibn Mesûd peygamberê me dipirsê Eyu zembin e'zam kîjan gunah ê herî mezin e? Ew jî dibêje en tec'ale lillahi nidden ve huwe xelaqake. Got tu li hemberî Rabbê xwe şirk bike piştî ku wî te aniye dinyayê wî te xuliqandiye. Yanî ey însan Allah te daye dinyayê. Ew Rabbê te ye. Ew Rabbê te te daye dinyayê. Allah Kur'an dibêje ya eyyuhen nas ya eyyuhel insan ma garraka bi rabbikel kerîm. Ey insan ev çi ye tu lo li hemberî Rabbê xwe li bêvila te rabû lo serê te rabûye. Yani tu kî? Yani tu ne tiştikî. Me te ji xwîn, laş, ka bake wa însana ê ku qarşê Rabbê me qanûnê wî radikin, hukmê wî radikin û hukum nedîtin. Rajin eynikê bê eynikê dêne ber rûyê wa, ber rokê biêşin ka ber rûyê xwe mêzin. Ka ber rokê wa rûyê xwe mêzin wextê biêşin. Zer e. Ka ber rokê perê wa winda bin, ka rûyê wa mêzin, ber eynikê ber rûyê xwe mêzin. Çi dibê rûyê wa? Ew ma winê din, winê ên, winê êne ser me, winê hukum din. Win însan ê got nava tirsê de ne, ka eynikê mêzin rûyê xwe xtîn bêşin wan yan wextê bimirin, ka rûyê xwe mêzinin. Winê ên winê hukuma dine me. Winê ên winê bêjine kitaba Xwedê bavêjin em ê hukumê çêtir ji kitaba Xwedê were dine wan. Winê bêjine me va tişta. Efeğeyr Allahi ebteğî hekemen? Hûn dixwazine em hukumdar Allah pê ve tişkî dî qebûl bikin. Henî hûn dixwazine em Allah terk bikin, tiştê we qebûl bikin. Piştî ku Allah vê kitabê nazî kir, hûn çi vêga me dixwazin? Kar rûyê xwe mêzînin. Hûn nikarine hukum bidin. Hûn nikarine qanûna bidin. Heqê we nîne. Heqê we nîne hûn hukum bidin. Ev dinya dinyaya Allah e. Heqê ku hukum bide ê Allah e. Însan mecbûr hukmê wî qebûl bike û pê wa nake hukum bike. Hinek ra bêjin ez vê nake naxwazim, mezinê eşiretê bê, neqeba aîlê de bê, xem nake kû de bê, ez naxwazim vê nake. Em ê vê avêjin îro mesela zeman degîş bûye, em ê pê demokrasî yan em ê însan gerek nava vê dewlete hemû dîn hene mecbûr em hemû ka qebûl bikin. Kî ra bê çişkî wilo bêje? Ew însan dînê Îslamê derketiye. Ew însan ê ku rabe pê tişkî dî hukum bike ew dînê Îslamê derketiye. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem wî nakî dînê xwe de qebûl nake. Roja qiyametê ew însan nikare here cem peygamberê me ew ê çi? Agirê cehenemê. Ew ê keve agirê cehenemê. Bewlo Allah dibêje peygambera ey Dawud Şiyar be. Ey Dawûd, dîqet bike. Tu peygamber jî bê, tu xelîfe jî bê, heqê te nîne tu pê tişkî dî hukum bikê. Ey Muhammed, tu jî dîqet bike. Nekeve fitnê de. Nekeve fitnê, mesela ku Allah tiştê ku nazil kirtiye, pê hukmê Allah hukum bike. Însan çi te ji bixwazin, Innehum len yughnu anke minallahi şey'en. Ew fêda we te re nîna. Nebêje ev nakê wilo bêjin ku ez wilo bikim ew ê qarşê min, ew ê pere hevalê min nemana, ew ê min terk kin, ew ê ayla min nema qebûl dike, ew wilo. Ey însan, fêda we roja mehşerê te re nîna. Fêda va însana ji bona te nîna. En son ez xwe me vê nakê bêjim, însan ê ku hîdayetê bigerê Allah hîdayeta wî dî de. Çunkî însanek vê nakê his bike fitreta wî de ev tişt hene ew bêje amenna ez ve nakê qebûl dikim. Ama însanek ve nakê qebûl beke, qebûl neke bêje ev kê vêga wilo dibêje tu çi diştexilî ka here. Em dibêjine wî însanî Allah zaten cewaba wî daye Allah dibêje kebura alel muşrikîne ma ted'uhum îleyh ji bo nava muşrika ma çiqasî giran dibê ma çiqasî zor e tiştê ku ev tiştê ku tu dibakê wa yanî werine kîtaba Xwedê werine hukma Allah ji bo nava muşrika ev zehf zor e va tişta fehm bikin yan va nakê qebûl bikin însan Allah ê ku newê ser rêya rastê va tişta qebûl neke Allah hîdayetê naxwaze bidê. Allah ayetê de zaten got, Allah dibêje fe'lem ennema yuridullahu en yusibehum ba'de zunubihim. Allah dixwaze piştî ku Allah dixwaze belakê bidê wa çunku wa pişta xwe da kitaba Xwedê ew belaka mezin şênê wa re çunku gunhê wa ev in. Yanî ji bona xwe gerek însan va nakê qebûl bike ev fitreta însan de ye sibe disba mê vegerine cem Allah. Ev heq e, be wilo fêda keskî nîne hukmê Allah qebûl bikin, çunke hukmê Allah edalet in. İnşallah ev derza me ya îro bû, hefteya gore em ê dewam bikin. Wa axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemîn.